Mihemed quwet be ji bo we. Îro xwepêşandanek diyar e wê li dar keve li bajarê Kobanê kom bûne. Em dixwazin bêtir hemûdê te agahiyan derbarê vê çalakiya han de ji me re ragihîne. Her wiha heger guncaw bijî peyamên li wê de ji me re ragihîn. Kerem bik. Wela rast dem baş ji bo te û ji bo temaşevanan we ku niha li pişt me jî xuya dike ku li qada jina azad ku malbatên dilgirtiyên ê ku di êrîşên vê dawî de çêbûne li vê derê kom dibin û daxwaza berdana dilgirtiyên xwe dikin, daxwaza berdana zarokên xwe dikin ku niha di zîndana hikûmetên Şamê demkî de ye ku îsîr hatine girtin li vê derê ku ev ne carekê li vir kom dibin ev bi dehan caran e li qada jina azad kom dibin çalakiyên bi vî rengî li dar dixin meş têne li dar xistin daxwaza zarokên xwe dikin çi yên dilgirtî çi jî şehîdên hane ku cenazeyê wan di destê hikûmeta Şamê ya demkî de ne. Li vê derê ku bi yek dengî bi hev re wekû dîmenan de jî dîbinin her dayikekê, her ciwanekî ku wêneyên xwişkên xwe, birayên xwe, bavên xwe ku li vê derê bilind dikin û daxwaza berdana wan dikin ku divê hevkirinek hatiye çêkirin ku di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de. Lê heta niha gelek hejmarekî mezin ji dilgirtiyan hene, hejmarekî mezan ji cenazeyên şehîdên hene ku hîna radestî Hêzên Sûriya Demokratîk nehatine kirin, radestî malbatên wan nehatine kirin. Ew jî li vê derê daxwaza wê yekê dikin ku divê beriya her tiştî, beriya lihevkirinê ku xalên lihevkirinê yê ku pêk tên divê Ya herî giring ku xala ku girtiyan werin berdan ev şervanên ku dîl hatine girtin şehîd berxwedaniya vê dawî de şehîd ketine ku cenazeyê wan radestî malbatê wan were kirin wekû dibînin dayîkin ku yê zarokê wan hatine girtin, zarok in ku bavê wan hatiye dîlgirtin ku li vê derê daxwaza berdana wan dikin. Bi rastî wekû me behs kirên ev ne cara yeke bi dehan car in ev malbat daxwaza vê yekê dikin lê mixabin heta niha hîna Ti bersivdayînek ku nehatiye dayîn yan jî ti gavekî ku îsirên van malbatan hîna nehatine berdan. Belê Aras, ji xwe yanî wekû malbatên ku niha li vê derê amade bi awayekî yekser bi hikûmetê re hevdîtin nehatiye çêkirin. Ji xwe bi vê mijarê re kesên mijûl dibin, kesên hane ku rayedarên hane ku hevdîtina li gel hikûmetê Şamê çêdikin. Komîteyên hane ku xalên lihevkirina ya di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê ew van yekan nîqaş dikin. Yanî wekû bajarê Kobanê wekû malbatên van êsîran ti hevdîtinekî yekser bi malbatê yanî bi hikûmeta Şamê re çênebûye. Ewna tenê bi rengî çalakî bi bi riya meşên xwe, bi riya seknên xwe ku li kolanan disekinin wêneyên zarokê xwe hildidin û daxwaza zarokên xwe dikin. Ew tenê bi vî rengî ku dixwazin dengê xwe bigihînin ji xwe. Yanî em jî em jî wek rojnamevan em dixwazin dengê wan bigihînin rayedarên hane ku bi vê xebatê re mijûl dibin. Her wiha dengê wan bigihînin raya giştî û hikûmeta Şamê ya demkî jî ku ser daxwaza van malbatan, ser daxwaza van dayikan ku rawestin û êsîrê wan berdin wek ku dibinê jî slogana ku tê bangkirin, zîndana bişkînin, êsîran berdin.